هەواڵە هێنجا ji ber meselekî teknîkî ji we lêborîn dixwazim weşan hinek xut bû lê me ji jinûva da dest pê kirin. Ji ciyê mayê em bidomînin niha li ser me rojnamegerên Kurd terörekê ciddî ya dewleta Tirkiye heye. Me gotibû weke her beşên civaka Kurd û Kurdistanê li ser me jî aynî terör dewam dike. Ha ji siyasetmedaran bigire heta karsazan, heta kesên ku dîlanê digirin kurmancî de axifin çi dibe bila bibe di civaka Kurd de ki hebe di hedefa dewleta Tirkiye de ye wan biryarekî de ye. Dewleta Tirkiye bi hemî saziyên xwe ve bi muxalefeta xwe ve CHP ve jî MHP ve jî bi hikûmeta xwe AKP ve jî ez behsa dewleta Tirkiye dikim. Yani mesela min ne tenê AKP MHP'ye bi her beşên xwe ê dewletê Kurdan ji xwe re dikin hedef û niha îro nûçeyekî reşkujiyê ket bültenan ket ajansan du wesayîtên rojnamegerên me ê ku di Stêrk TV de dixebitîn li başûrê Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê bûn hedefa terora dewleta Tirkiye. Di wan seyyareyan de 6 hevalê me birîndar bûn, 2 hevalê me şehîd bûn, yek jî gelekî giran birîndar e. Em ê li ser vê daxuyaniyên ku hatine parvekirin nûçeyên deqeyên dawî em ê bu ara parve bikin. Niha ez wext wenda nekim ji xwe hakikaten êdî îcab nake em dewleta Tirkiye teşhîr bikin yan bu we bide naskirin. Dewleta Tirkiye ji Kurdan çi dixwaze em çawa dikarin bifilitin wekî civak ji vê dewleta Hov, Har, Qeleş, dewleta terorîst merû çawa dikare jî bifilite wekî civak hakikaten mijara esasî ev e. Yani êdî ji kengê şûn ve em ji dewletê tiştekî hêvî nekin. Yani axaftina zimanê Kurdî dibe em çima ji dewletê hêvî bikin. Dewleta Tirkiye tu car nas nake. Ne statûya me nas dike, ne zimanê me nas dike. Êdî îcab nake em ji wan bixwazin. Siyasetmedarê me divê di nava xwe de Kurdî biaxivin, qîmetê bidin nirxên xwe, nirxê xwe ên netewî, her tiştê xwe bi pêş bixin û îcab bike jî hewce bi saziyên dewletê nebînin. Yani saziyên dewletê ên li Bakurê Kurdistanê ên li başûrê Kurdistanê li kê derê dibe bila bibe dibe bê fonksiyon werin hîştin. Ev gelekî giring e, ev pêşniyaza min e. Elbet niha ez bültena mina îro temamî di deheqê vê meselê de ye. Terora dewleta Tirkiye li başûrê Kurdistanê ku îro pêk hat, di encamê de her du hevalê me rojnameger şehîd bûn, her du jî jin bûn, ciwan bûn. Me serkeftinên mezin ji wan hêvî dikir. Elbet em wekî xebatkarên çapemeniyê em ê li pê dozê bin. Em ê xwedî li xebatê wan derkevin. Armanca wan çi bû? Dixwestin çi teşhîr bikin? Terora dewleta Tirkiye bi raya giştiya cihanê bidin zanîn. Ev ê jî wê bibe armanca me. Em îftira li dewleta Tirkiye nakin. Em heqîqetê dibêjin, em rastiyê dibêjin. Ji ber vê yekê em ji xwe ji xebatê xwe pişrastin. Em zanin em çi dikin. Dewleta Tirkiye eger xwesere rast bike, lêborîn bixwaze ji gelê Kurd û Kurdistanê, eger ber vê demokrasiyê ve gav bavêje elbet em ê jî destek bidinê, piştgirî bidinê. Lê niha dewleta Tirkiye di nava terorîzmekî pir ciddî de ye. Komkujiyekî pir mezin da ye pêşiya xwe ji xwe re kiriye armanc li hember civaka me, li hember milletê me. Îro rojnamegerê me bûn hedef. Dohpêr li Parîsê siyasetmedarê me bûn hedef. Sakîne Cansız bû hedef. Yek ji lehengên herî mezin ê tekoşîna wan 5 salên dawiyê ye. Em çi qas kêm dimînin. Em ragihandina Kurdî, çapemeniya Kurdî em gelekî kêm in. Em hêza xwe, quweta xwe naxin nava tevgerê. Divê em li xwe vegerin. Em xwe di lêpirsînê re derbas bikin. Em çi qas xwedî li xwe û li nirxê xwe li civaka xwe xwedî derdikevin, em çi qas xwedî li hevalê xwe derdikevin. Vana divê êdî em di pêşerojê de nîqaş bikin li ser bisekinin. Ez niha nûçeya ku me amade kiriye derheqê vê mijarê de ez pêşî ji we re pêşkeş bikim, paşî jî ez ê cih bidim hin daxuyaniyan. Bûyer çawa pêk hat, di êrişa li Silêmaniyê de me gotibû du hevalê me rojnameger şehîd bûn. Rojnameger Gulistan, Tara û Hêro bihatîn. Ew bûn hedefa dewleta Tirkiye. Di êrişa li Silêmaniyê de
روشنامه‌گرên jin hêro bihatîn Gulistan Tara jiyana xwe ji destan di erebeya ew du erebe bûn di rêda diçûn ser wezîfeya xwe her du jî hatin bombekirin bawer dikim bi rêya dronê bû êdî îstixbarat hatiye girtin êdî çawabiye divê derê de em ê cihê bidin çapemeniya qismek çapemeniya Başûrê Kurdistanê ku girêdayî pedekî ye bi taybetî çapemeniya ku ji xwe re dibêje K24 ez qet naxwazim navê Kurdistanê jî lê zêde bikim qaşo navê xwe lê kirine Kurdistan 24 ama bi temamî weke a haberê dixebite perçeyekî ragihandina dewleta Tirkiyeyê tenê zimanê wan Kurdî ye weke TRT 6 dixebitin heqeten ez ê divê derê de îspat bikim ez ê nîşanê we bidim nûçeya ku K24 di derheqê vê terora dewleta Tirkiye de amade kiriye ez ê nîşanê we bidim hûn bi xwe bibînin ka ev çapemeniya Kurdistanî ye yan ya dewleta Tirkiye ye heqeten mirov çawa dikare di çapemeniyekî wisa de xizmetê bide ji miletê Kurd re nûçeyên ku divê derê de şîroveyê ku divê derê de têne amadekirin di derheqê Kurd û Kurdistanê de temamî xizmeta Tirkiye de ye ez ê nîşanê we bidim li bendê bin mesele bawer dikim li Seyîd Sadiqê Silêmaniyê pêk hat otomobîlekê hate bombebarankirin li gorî agahiyên ku pêşî hatin parvekirin êrişa rojnamegerên Sterk TV hatine kirin Sterk TV jî ji xwe çawa ku mesele bîst dest bi weşana zindî kir di wê derê de agahiyên dawî parvekirin me jî qismekî ji wan wergirtiye agahiyên xwe di encamê de her du hevalê me rojnameger şehîd bûn 6 rojnameger jî birîndar bûn yek ji rojnamegeran birîna wî gelekî giran e mixabin em hêvî dikin ew jî bigihêje selametiyê tedaviya wî rast were kirin di vê êrişê de rojnamegerên jin ên bi navên Hêro Bahatdîn û Gulistan Tara jiyana xwe ji destan şehîd bûn li ser nastameya birîndaran jî heta niha agahiyekê zelal bi dest neketiye dewleta Tirkiye li gundê Gelalyê yê şarbajer êrişa xwe pêkanî êriş ji xwe ez bawer nakim dewleta Tirkiye pêdiviya wê bi îstixbaratekî hebe bi xwe li wê derê bi temamî bicih biye li herema Bakurê Başûrê Kurdistanê bêjin temamî li wê derê herem xisî bin kontrola xwe ji alî eskerî ve ji alî îstixbaratî ve yani hêzên heremî çi qas bikartîne ew meseleyekî dine lêbelê mirovê xwe heta kurahiya Kurdistanê jî bicih kiriye ku derê bixwaze dikare êriş bike agahî ji her derê jî dikare bi dest bixe gelek însan jî kirîne avahiya sereke ya televizyona Sterk TV uzanin ji xwe li Belçîkayê li Ewropayê ew jî divê xwedî li xwe derkevin heqeten wê derê jî divê were parastin li Silêmaniyê ofîseke bi navekî din kar dike Çetrê Sterk ew jî ragihandina şîrketekî bi navê Çetrê ye Kemal Hemeraza yek ji berpirsên vê saziyê ye saziya Çetrê da zanîn di derheqê hevalên xwe ên şehîd de hin agahî da dibêje Hêro Bahatîn 6 salin bi wan re dixebite Gulistan Tara jî ji Bakurê Kurdistanê ye ew jî demekî dirêje di ragihandinê de ya Kurdistanî de dixebite kedekî wê gelekî mezin heye Hemeraza Kemal da zanîn ku di vê êrişê de Rebîn rojnameger Rebîn jî giran birîndar e em hêvî dikin ew baş be wekî din serokê Şaxa Silêmaniyê ya Sendîkaya Rojnamegerên Kurdistanê Kerwan Enver jî êriş şermezar kir got em hemû êrişên li ser rojnamegeran bi dijwarî şermezar dikin xebata pres xebata rojnamegeriyê li gorî hemû pîvanên cîhanî tu car nabin hedef di êrişan de di şer de edetekî wisa heye li qeda navnetê wî wekî ambulansan wekî xebatkarên tenduristî ew tim li dervê şer têne girtin lê wextê ku mirov bê pîvan be bê exlaq be wekî dewleta Tirkiye di şer de êrişê ambulansan jî dikin êrişên xebatkarên tenduristî jî dikin û êrişên rojnamegeran jî dikin ji xwe rayedarên dewleta Tirkiye bi xwe îtiraf dikin ku wan pir caran bi rêya ambulansan çek û sîleh derbasî qada şer kirine bi taybetî di dema
داعشê de ambulans tijî çek û silah kirine û derbasê qadên şer kirine piştgirî dane Daişê jî. Ev hemî li holê û îtirafê wan jî hene. Ji xwe ji bo ku ew jî dizanin ku di xelk di şer de xwedî prensîbe êrişên ambulansa nakin, ew ambulansan bi van armancê xwe yê qirêj bikartînin. Niha dîmenekê dixwazim bu ara parve bikim ev daxuyaniya Sendîkaya Rojnamegerên Kurdistanê. Ez vê dîmenê bu ara parve bikim ji ber ku derê axaftin heye. Van axaftinan binêrin ka çi dibêjin, paşê jî em ê şîrove bikin. Baş e? دیارە ئەمڕۆ بەداخەوە دەستێکی ڕەشی ناوخۆی بێگومان دەستی هەبووە لەم کارە ناڕەوایی کە ئەمڕۆ لە قەزای سەی سادق ڕوویدا دەستێکی ناحەزی جاسوسکاری دیارە پێشەنگ بووە بۆ ئەمەی کە دەستگای میتی تورک بتوانێت کارێک ئەنجام بدات لەو دەڤەری سەی سادقە بە درۆنێک لە سێ ڕاگەیانکار بدات سێک دوو کچ و کوڕێکی چاونەترس کە ئەمڕۆ بە کاری پیشەگەری تایبەتی خۆیان چوو بنە ئەو دەڤەرەی منتیقەی شارە زۆر. یەک لەو شەیدانە کە من حەت پێم خۆشە بێگومان ئەمانە شەهیدی نیشتیمانن، شەهیدی ڕاگەیاندنن. یەک لەوانە خوشکە گوڵستان تارایە کە زیاتر لە 3 ساڵ دەبێ کار دەکات وەکو ڕاوێژکارێک وەکو هاوکارێکی هەواڵی میدیایی بەشی سیاسی بۆ کۆمپانیای چەتر هاوکارێکی باش بووە. دووهەم هێرۆ بەهادین کە خەڵکی ئەسڵی شاری سلێمانیە نزیکەی 6 ساڵ دەبێت لە ناو دەستگای ڕاگەیاندنی کۆمپانیای چەتردا کار دەکات. کەسی سێم کاکە ڕێبینە کە بە خۆی ئۆتۆمبیلەکەیەوە لە ناو ئەو پرۆسەی ئەمڕۆدا بوون ئەوی شەربها کارمەندی کۆمپانیای چەترە. بەداخەوە ئەمانە زۆر لێرە و لەوێ هەواڵی ناڕاست و چاواشەکاری بڵاو کراوەتەوە. یەک لەوانەی دەستگار ڕاگەیاندنەکانی نزیک لە دوژمنان وەکو جاسووسێک هەڵساون بۆ جارێکتر لێدان لە سلێمانی و تۆمەتبارکردنی سلێمانی بەوە ناوزەدیان کردووە کە ئەمانە سێ سەرکردەی ئەسکەری پەکەکە بوون کە ئەمە زۆر دوورە لە ڕاستیەوە. ئەمە بەڕاستی ناحەقیە. هەر کەسێک ئەم کاری ئەنجام دابێ هەر دەستگایەکی ڕاگەیاندن بێ بەڕاستی ئەمە پیشەیەکی حتا بڵێ دوورە لە ئەخلاقی ڕۆژنامەگەریەوە. ڕۆژنامە نووسان ڕاگەیانکاران من بۆ خۆم کە وەکو بەڕێوەبەری گشتی دەستگای کۆمپانیای چەتر ئەگەر بەو شێوەزارە کار بکەم نامەردی و ناڕەسەنیە کۆمەلگا و گەلەکەی خۆم بە گەوجاندن ببم زیاتر وا بکەم لە دوژمنەکەم دلیلێکی بەمەدەست کە حرەکەتێک هەیە لە باشووری کوردستانە بە تایبەتی لە منتیقەی سلێمانی و قەزا و ناحەکانیدا سێ کەسی ڕۆژنامەوان سێ کەسی ڕاگەیانکار سێ کەسی ئازاد سێ کەسی خاوەن قەڵەم بە فەرماندەی ئەسکەری پەکەکە لە قەڵەمی بم. ئەمە نازانین ناوی بنێکی ئێوەی ڕاگەیانکاران حەزەکەم داینێن بۆ ئێوە ڕوبەڕووی ئەم دەستگا چاواشەکاریانە ببنەوە. ئەگەر ئێمەی ڕاگەیاندکار بین دەبێ هەوڵ بدەین بۆ بەرزکردنەوەی ئاستی ڕۆشنبیری کۆمەلگاکەمان دەبێ کار بکەین بۆ ئەوەی کە ڕاستی لەسەر گەندەڵەکان هەڵماڵین نەکو هەوڵ بدەین بۆ ئەوەی کۆمەلگا بە گەوجاندن ببین لە پێناوی مشتێ پارە و دەستکەوتا بۆ حیزبێک یا بۆ لایەنەیە بۆ ڕێکراوێک. گوڵستان تارا دیارە پێشتریش وتم خەڵکی باکووری کوردستانە خەڵکی باتمانە. هێرۆ بەهادین خەڵکی ئەسڵی سلێمانیە بڵێن خۆی لەدایک بوو سلێمانیە دانیشتی سلێمانیە بڕە چەڵک بنەماڵەکەی خەڵکی گوندی تیمارن لە ناحەی سەنگاو. کاکێ منیش خەڵکی سلێمانیە هەستێکیان ڕاگەیانکار بوون هیچ پەیوەندێکیان لێرە و لەوێ بە سیاسەتەوە نەبووە. وتمانە با دنیای ڕۆژنامەنووسی دوور بێ لە دنیای قەیرانەکان لە ململانەکان لە قەیرانی حزبی سیاسی قەیرانی درۆنەکان شەڕەکان بەڵام بەداخەوە ئەو پریشکە ئەمڕۆ بەری ئێمە ڕۆژنامەنووسیش کەوت ئەوە تا بینین دوو شەیدی کچ لەگەڵ ڕۆژنامەنووسێک کە برینارەوەی کە باسەکرێت ڕەنگە قاچی زەرری زۆر گەیشت بێ لێرەوە لە لای خۆمانەوە ئێمە زۆر بەتونی ئیدانەی هەر هێرشەکەی کە بکرێتە سەر ڕۆژنامەنووسان چونکە بەپێی پرۆتۆکۆڵە نێودەوڵەتیەکان بەپێی پەیماننامە نێودەوڵەتیەکان ڕۆژنامەنووس بەدەرە لە هەموو قەیرانەکان ڕۆژنامەنووس بەدەرە
لە دەروی چوارچێوەی شەڕەکان ئەوەستەیە تەنانەت لە ناو جەنگەکانیش ڕۆژنامەنووس گولە ئاراستە ناکرێت بەڵام بەداخەوە لە بەوەی ئەمڕۆ ڕوویە بەڕاستی خاڵێکی وەرچەرخانە بەدیوە خراپەکەیە کە ڕۆژنامەنووس دەستپارێزی لێ نەکرێت ئەو کاتە ئێمە وەک خۆمان لەگەڵ سنتەری میترۆ بەیاننامەی هاوبەشمانە بێت لەگەڵ ئەوەشا ئەم ڕووداوی ئەمڕۆ ئەگەین سەرجەم ڕێکخراو نێو دەوڵەتەکان سەرجەم فیدراسیۆنە نێو دەوڵەتی ڕۆژنامەنووسەکان کە ڕۆژنامەنووسەکانمان لەم سنوورەیە کە وەک خەڵکی سیڤیل وەک هاوڵاتی مەدەنی بە دەرنی لەو کێشمەکێش و لەو شەڕی درۆنانی کە لە ناوچەکە ئێمەکرێت جارێکی کەڵێم بەداخەوە بۆ ڕۆحی پاکی هەردوو شەهید هیوادارین ئەمە دوایین کارە سادبێکە لە ڕۆژنامەنووسەکانە قەومی چونکە ڕۆژنامەنووس نەچەک بەدەستێنە ئەتوانم بڵێم پشتی هەیە لە سراع سیاسی و عسکەریەکانە بەڵام کە پریشکمان بەرکەوت ئەبێ هەڵوێستی نێو دەوڵەتی خۆمان زۆر بە ئاشکرا و بەڕوونی بەیانکەین کە جارێکی کە بەم شێوەیە قبوڵی ناکەین ئێمە ڕۆژنامەنووسەمان بکرێت ئامانجی ئەو قەیرانانەی کە لە ناوچەکەمانە ئامە دەبوانی بەڕێز خۆتان ئەزانن لە هەرێمی کوردستانە زیاتر یاخود نزیکەی 50 کیلۆمەتر سوپای تورکیا هاتوۆتە ناو خاکی هەرێمی کوردستانەوە هەموو ڕۆژێ درۆنەکانیان بردومانەکانیان لە هەرێمی کوردستانە خەڵکی مەدەنیە کوژێ ڕۆژنامەنووسە کاتە ئامانج ئەوەی کە دەستی تورکیای داگیرکەری کردوێتەوە ئەو بێدەنگی حکوومەتی عێراقا بە دەرەجەی یەک و بێدەنگی حکوومەتی هەرێمی کوردستانە ئێوە تەماشاکەن ئەم هەموو بردومانە ئەم هەموو خوێنەی کە لەم وڵاتە ڕژێ وەزیرێ بەرپرسێ شوێنێکی بەرپرس بزانە قسە لەسەر مۆزوعاناکەن ئیدانەیەکەن لانی کەم ئەزعەف الئیمان ئیدانەیەکەن لەبەرەوە هەم حکوومەتی عێراقی بەرپرسە لەم خوێنەی کە لە هەرێمی کوردستان ئاڕژێ و هەم حکوومەتی هەرێمی کوردستانیش بە بێدەنگی و بە بێدەنگیان وایان کردووە سوپای تورکیا دەستکراوە بێ بردومان بکە خەڵکی ئێمە بکوژێ ڕۆژنامەنووسی ئێمە شەهید بکە و خەڵکی مەدەنی تیرۆر بکە من حەزەکەم بەداخەوە دەستگای دژە تیرۆری پارتی کە حیفە پێی بڵێ دژە تیرۆر دژە مرۆڤە دەستگای دژە مرۆڤی پارتی دیارە پارتەکەی بارزانانی ئەڵێم ئێستا بەیاننامەیەکی بڵاو کردوێتەوە کە ئەڵێ سەرکردەیەکی پەکەکە لەم بردومانی بێفرۆکەوانەکەی تورکیا لە سێسایق کردومانە ئامانج و شەهیدمان کردووە کە ئەمە بۆ خۆی چاواشەکاریەکە جارێکی تر ڕەوایەتی دانا بە تورکیا هەمیشە بێت ببێ بە کوێخای نیشتیمانەکەمان نها ev daxuyaniyekî gelekî balkêş e yani hem rayedarên pedekê û hem jî çapemeniya girêdayî pedekê li vê derê eşkere dikin yani îdia dikin ku di wê êrişê de berpirsên PKK yani hatine qetil kirin ev jî êrişê rewa dike yani li ser vê de yekî daxuyanî niha ez hinek behsa helwesta ke 24 bikim ji ber vê yekî ez hakikaten naxwazim bahsa bêjim Kurdistan 24 yani hûn ê bibêjin çima dike hedef ez pêşî nîşanê we bidim binêre ez dîmenek nîşanê we bidim hûn bi xwe biryar bidin ka ke 24 ji kê re xizmetê dike ev malpera ke 24 e qaşo rojnameyekî Kurdistanî ye televizyona wan jî heye malpere ev nûçeya ku hatiye parvekirin ez bi vî şeklî nîşanê ve bidim binêrin dış terora Kurdistanê yani ev jî saziyekî ye bi navê dış terora Kurdistanê qaşo dibêje çi berpirsek û du çekdarên PKK di bombebaranekê Tirkiyeyê hatine kuştin bi daxuyaniyekî bi vî şeklî êrişa terorîstî ya dewleta Tirkiye rewa dike binêrin navenda nûçiyan ya ke 24 dinivîsîne cih dide cihekî berfireh dide daxuyaniya dış terora Kurdistanê terora herî mezin al ser Kurdistanê dewleta Tirkiye ama saziye bi navê dış terorê a Kurdistanê destek dide vê terorîzmê li hember şervanên Kurdistanî ku axa Kurdistanê diparêzin li hember rojnamegerên ku dawa Kurdistanê hewl didin li cîhanê belav bikin di van rojên zehmet de li hember wan daxuyanî dide xwe li aliyê dewleta Tirkiye nîşan dide
yani efsaziya dış teröriye Kurdistan'ı bi devlete Türkiye'ye bi terörizma devlete Türkiye'ye de nava ittifakı daye lehemmer kıymetin Kurdistan'ı. Binerin hum buxa binerin yani meruf saziye ki Kurdistan'ı ve çevad kare nûçeye ki bi vî rengî parve bike. Yani mesela dibêje berpirsekî pekekê şofêrê wî û çekdar hatin kuştin. Vê derê de çekdar kîne? Çekdar kîne? Ev her du rojnamevanê me jin çekdarin. Yani çiqas hûn ji mirovahiyê bê parmane heqeten. Dewleta Tirkiye heta niha pir caran êrişê ser çekdaran jî kiriye. Rast e ama heqê dewleta Tirkiye tune jî. Dewletekî terorîst êrişê ser şervanên Kurdan nikare bike. Bike jî hûn weke saziyekê Kurdistanê nikarin destek piştgirî bidin vê dewletê. Heqê we tune ye. Ev sûc e. Kemasî çi ye? Kemasî dadgehên Kurdistanî tune ne. Mixabin. Adaleta Kurdistanê hebiye saziyên dezgehên dadgeriyê yên Kurdan hebiye hûn ê yek bi yek batine mehkemekirin ji ber van sûçan. Yani ez weke rojnamevanekî dema berpirsên pedekî werin kuştin ez dikarim bibêjim terorîst. Yani ez dikarim bêjim dewleta Tirkiye êriş kir tiştekî wisa kir. Çekdarên pedekî hatin kuştin. Ne rast e, zimanekî ne rast e û ne derengê jî xwe serrast bikin. Yani xwe serrast bikin hedê xwe bizanibin. Yani mesela ez behsa hemî çapemeniyê nakim. Mesela binêrin di Rûdaw de jî nûçeyek heye. Mesela ez Rûdaw dernaxim vê derê teşhîr nakim. Çünkü zimanê wan ne xirab e. Gotina şehîd bikartînin, du rojnamegerên Kurd şehîd bûn dibêje. Tamam. Ama ke 24 dibê were ser hemdê xwe serrast bike, xwe rexne bike, xwe rexne bike dibin çavara xwe derbas bike. Ber çavara xwe derbas bike. Bi vî şeklî çapemenî nabe. Ev sûç e. Yani kemasiya çi ye? Kemasiya me ye ku em di qada navnetewî de konferans civîn çênakin. Em rojnamegerê xwe li hev nacivînin. Em prensîbên rojnamegeriya Kurdî danayînin. Ev kemasiya me ye. Me rojnamegeriya xwe ragandina xwe ya Kurdî me kiriye heftê beş. Li gorî rêxistinên siyasî tev digerin, li gorî partiyên siyasî tev digerin. Ev şaş e. Rojnamegeriya Kurd û Kurdistanî divê dibin dezgehekî de saziyekî de li hev bicive. Kongrê xwe çê bike, yani civînên xwe salane pêk bîne, prensîbên xwe, pîvanên xwe tim nû bike û rojnameger girêdayî wê derê bin. Ev 28 sal e ez di ragandinê de me di çapemeniyê de dixebitim kartekî min ê rojnamegeriyê tune ye wekî numune. Çima? Em nehatine navskirin. Niha li derekî Ewropayê ez werim girtin em nikarim îspat bikim ku ez rojnamegerim. Nikarim îspat bikim. Çima? Çünkü ji çapemeniya Kurd re dixebitim. Wekî her beşên din ên civakê li vê derê jî em nehatine naskirin. Yani saziyên ragihandinê, saziyên çapemeniyê ên navnetewî me nas nakin. Me weke rojnamevan jî nabîne. Kemasî di çi de ye? Kemasî di saziyên me de ne. Saziyê ku em ji wan re dixebitin nabin endamên çapemeniyê navnetewî. Xwe weke çapemeniya rêxistinan dibînin. Ev şaş e. Ev divê were serrastkirin. Em bibin endamên saziyê navnetewî. Hevalên me, rojnamegerê me bibin xwedî kart, xwedî nasname, bikaribin bikevin civînên navnetewî, bikaribin biçin Konseya Ewropayê, Parlamentoya Ewropayê, netewên yekbî biçin her derê bikaribin agahiyan bişopînin. Ji were xizmetê bikin. Lê ev kêm e? Çê nabe? Yani statü, em wextê behsa statü dikin, statüya siyasî bi teneserê xwe têrê nake. Niha Kubat Talabanî jî daxuyaniyekî daye, em vîya rakin, êdî bes e. Yani hevalên ku di Kurdistan 24 de kar dikin, heqeten dibe êdî li xwe vegerin, şiyar bin. Bi vî şeklî nabe. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Kubat Talabanî êrişa dronî ya li Silêmaniyê ku du rojnameger tê de şehîd bûn şermezar kir,
got binpêkirin bûne gef li ser jiyana welatiyan. Tirkiye li herma Seyid Sadiqiya Silêmaniyê otomobîlekî bombebaran kir, di encama wê de 2 rojnamegerên stêrk tîvê jiyana xwe ji destan, 6 rojnameger birîndar bûn. Alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Kubat Talibanî li ser êrişê ev daxuyanî da. Qurbaniyên êrişa dronî ya li nêzîkê navçeya Seyid Sadiqê ku 2 rojnamegerên jin têde şehîd bûn, ne endamê hêzeke çekdar bûn. Ji ber vê yekê nikarin bibin metirsî li ser ewlehî û aramiya tu welatekî herêmê. Yani ev rojnameger çawa dikarin bibin tehdît li ser aramiya Tirkiye. Kubat Talibanî ev êriş şermezar kir, got kuştina van her 2 rojnamegeran li dijî hemû qanûn, li dijî hemû adetê navnetewî tawaneke, sûçe, nerewaye em bi tundî şermezar dikin. Aynî daxuyaniyê em ji pedekê jî hêvî dikin. Em ji rayedarekî pedekê, ji rayedarên pedekê hemyan dixwazin ku li ser vê fikrê xwe eşkere bikin. Şermezar dikin nakin. Van êrişan çawa dibînin? Hûn çawa rêveberên herêmekî ne ku têde dewleta Tirkiye dikare hespê xwe bi rehetî bibezîne û terora xwe pêk bîne. Hûn mecbûrin daxuyanî bidin. Kubat Talibanî baş kiriye, baş e. Niha hevan bi vî şekliyê heqeten gotinê me zêde ne gelekin li ser vê meselê, ama ez zêde dirêj nakim ji ber ku sivê dûspê ez dixwazim hevalek du hevalê rojnameger bigirim weşana zindî em wan ra li ser qedera çapemeniya Kurdî nîqaş bikin. Yani bi vî şeklî jiyan nameşe. Bi vî şeklî em nikarin bixebitin xizmetê bikin, dibin tehdîtê de. Temam qismekî me li Ewropayê ne, belkî jî em dibin ewlekariyê de ne, belkî jî pir zarar nagêje me, hem ji alî aborî ve hem ji alî ewlehî ve rewşa me li Ewropayê neqirabe. Lêbelê gelek hevalê me li qada şerin, li başûrê Kurdistanê ne, li Rojavayê Kurdistanê ne, em divê çareseriyekî bibînin ji wan re, em xwedî li wan derbikevin. Divê em bikaribin bi saziyên ragihandinê ên navnetewî re bikevin tekîliyê. Hevalekî me bikeve nava zehmetî em çawa dikarin xwedî lê derkevin? Yani îro eger em bikaribin bi hezaran kes li hev kom bibin weke rojnameger, weke xebatkarên çapemeniyê, em biçin ber derê saziyên navnetewî û em zorê li wan bikin ku daxuyanî bide. Em zorê li wan bikin ku herdê dewleta Tirkiye bi wan bide zanîn. Em zorê li wan saziyên navnetewî bikin ê rojnamegeriyê ku dewleta Tirkiye derxin pêşberî mehkemê. Ne cara yekî ye rojnameger hedef te negirtin. Em weke rojnameger ancak dikarin xwedî li rojnamevanan li hempîşeyê xwe derkevin. Meslektaşê xwe derkevin. Em çawa dikarin bikin? Ancak saziyên navnetewî ê rojnamegeriyê hene. Em biçin ber derê saziyê wan, em zorê li wan bikin ku daxuyanî bide. Em zorê li wan bikin ku doz veke li hember dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye divê li dadgehên sûçên şer were mehkeme kirin. Çare wî tune ye. Rojnamevanan dikuje. Xebatkarên tenduristiyê dikuje. Sûcdar e. û em divê vê yekê bikin. Ha, çawa çê dibe? Pir acîl, pir lezgîn, zû divê çê bibe. Yani ez behsa 20 rojnamegera nakim. Baweyekê lezgîn divê em kongreya xwe ya rojnamegeriyê li her derê pêk bînin. Yani hemî rojnamegerên çapemeniya Kurd. Başûrê Kurdistanê jî di nav de. Xebatkarên Kurdistan 24 jî di nav de. Eger ew neyên tevlê civînê me nebin, pîvanên me erê nekin, ew ê bikevin xizmeta dewleta Tirkiye weke divê nûçeyê de. Em nûçeyên bi vî şeklê qebûl nakin. A habare. Çapemeniya AKP ye. TRT 6 e. Tifak nake. Yani bi vî şeklî hakikaten jiyan nameşe. Ez dirêj nekim hevanû. Du nûçeyên min din hene ez bu ara par vekim. Ev jî nûçeyekî gelekî xemgîn e li ser rêya Kerkûk Hewlêrê qezayekî trafîkê çêbû. 3 erebe li piş hev li hev ketin. Têda 5 kes şewitîn mixabin. Vê sibê bû li ser rêya Kerkûk Hewlêrê 3 otomobîl li hev qelibîn. Piştî qezayê agir bi otomobîlan girt. 5 kesên di wan de şewitîn û mirin jiyana xwe ji destan. 2 kes jî birîndar bûn.
5 کسی مری جی کرکوکی و بغدای بون قزا لنزیک گنده نبیاوی دنابره کرکوک و پرده ده رودا نوچیا داوی جی اجوارا پیشکش بکن پاشی ازنک لپیام و بنیرم اگر هون آماده بن کامالا هاریس دقیقی کامالا هاریس بله کامالا هاریس مخصوص از فوتوغرافی که بواره پر بکم لبری evet باشه نها کامالا هاریس دوستا کردانه هم البته هم جه هیوید کن یعنی هم جه هیوید کن کو وقتی وره هلبجارتن بشکری destek bide milleti Kürt, statüye milleti Kürt nas bike. Eve naha biye namzet. Biye namzeti demokratan ji bo serokatiya Amerikayê. Bi şansî wî gelekî bilind e li hember Donald Trump ji bo were hilbijartin. Eger were hilbijartin hem jine û gelek baş e û hem jî dosta Kurdan e. Yani em jê pir tiştan hêvî dikin. Elbet hêviya me herî zêde bi hêza Kurdaniya cewherî heye. Lê divê rastî jî em ji bîr nekin qada navnetî wî mihîm e. Niha Kamala Harris baweyekê fermî bû namzeda demokratan ya serokatiya Amerîkayê Kongreya Partiya Demokratan ya ku 4 rojan ajot edî xilas bû Kamala Harris baweyekê fermî qebûl kir ku ew bibe namzeta serokatiya Amerîkayê ji demokratan. Kamala Harris wê di hilbijartinên pêncê çîriya paşîn de bi namzetê komarparêzan re yani bi Donald Trump re rekberiyê bike. Li gorî Harrisî eger Trump were hilbijartin ew ê bibe sedem ku Amerîka berdelên giran bide. Her wiha dibêje Trump milyarder e bi qasî ku ji bo xwe û milyarên xwe ew ê bixebite wê ji bo Amerîkayê xizmetê neke. Kamala Harris destnîşan dike ku ew ê were hilbijartin ew ê piştgiriyê bide NATOyê ew ê di şerê li Ukraynayê de hinek aktif be piştgiriyê bide Ukraynayê wisa dibêje. Her wiha mafê İsraîlê yê xweparastinê heye alîgireke ciddi ya İsraîlê jî ew ê İsraîlê ji êrişan biparêze. Li Amerîka hilbijartinên serokatiyê me gotibû pêncê meha yazdan têl darxistin li gorî anketekî anket jî hatiye çêkirin. Hefteya borî çêbibû. Donald Trump ji sedî 46.7 yani nêzê 47 dengan digire. Lêbelê Kamala Harris jî ji sedî 48 digire. Yani di navbera wan de tenê puanek heye. Yani mesele hinek ciddi ye. Ez hinek li peyamê we binêrim îro kêfa min nelciye me du hevalên xwe wenda kirin. Hevalên me jin şehîd bûn. Gelek spas ji bo alîkariya we. Heqeten min çend roj berî jî ji were gotibû her hevalê ku alîkariya aborî vê derê ji me re dişîne em rêz û hirmetê xwe ji wan re dişînin. Ne tenê alîkariya aborî, alîkariya abone. Her kesî ku bixwazin alîkarî bidin me ev alîkariya wan diçe hevalê me rojnameger re ê ku li Rojavayê Kurdistanê ne li Başûrê Kurdistanê ne di rewşên zehmet de ne em vê piştgiriyê bi destê xwe em teslîmê wan dikin ji bo ku ew bikaribin bêtir xizmetê bidin. Niha yek ji van numuneyan RH mala te ava bi qasî 6 euro piştgirî daye kanala me em spas dikin. Yani ev alîkariya we wê vala ne çê wê bikeve xizmetê. Yani em ji were gotibû yê em li Ewropayê ne şert û şûrtê me xebatê hem ji alî ewlehî ve hem ji alî aborî ve nexirabe baş e
لبلی ام دخوازن عینی شرط جبو حوالی می روزنامه‌گر این دورید انتخاباتن جبو وانجی هبه نه لترکیه البته روزنامه‌گرین کرد تنه گرتن تنه کشتن شهید تبن لبلی دولت ترکیه بلکی دوی درید نه ال دجیمه دولت ترکیه برای AKP ویکید که اما لترکیه لنوا ترکیه جی روزنامه‌گر مخالف جی تنه تهدید کرن او جی AKP وان تهدید که بقاسی 6 روزنامه‌گرین ترک این مخالف هاتن تهدید کرن yani dibêjin eger hûn dewam bikin wisa binivîsînin dijberî AKP bikin em ê bi şiklekî we tune bikin yani ne tenê behsa hepsê jî nakin tehdît li ser wan jî heye ez navê wan nedim Rojî Nariyan erê ka divê derêjê jî pêyan bitên ya ez navê wan nedim vê derê pêyan tên mesele ne ye yani elbet rojnamevan muhalîf li Tirkiye dibin tehdît edin Erka Cerer yek ji wan e Alîcan Uludağ heye 5 rojnamevanên din hene erê tamam me fehm kir ama ez naxwazim anha rojava me de em hedefekî ciddî ya dewleta Tirkiye ne rojnamegerê me de hedefê dane ji ber vê yekî ez anha heqeten naxwazim cih bidim nava Rojava Tirkiye. Na eme weke kanal belki bala wekşandı be ez basa CHP, MHP, İYİ Parti nizanım çi nakim. Carna di Dem Partiye de wextê daxuyaniyên girîng hebin ez parve dikim. Ez daxuyaniya wan vê derê didim. Lêbelê ez naxwazim bikevin nava siyaseta Tirkiye. Yani siyaseta Tirkiye pir cuda ye problemê wanin carnan ji bo ku rojevê biguherînin derdikevin li dijî hev tişta dibêjin Özgür Özelnîkî wî şikestiye yan lê xistine AKP lê xistiye dewleta Kur lê xistiye wan tiştina naxwazim bikevin navê ême ji xwe rojeva me têra xwe heye ji me re pir e jî li Başûrê Kurdistanê derdê me gelek e yani pedeke bi peymana ku li Enqerê îmze kiriye bi dewleta Tirkiye re tevê bi Iraqê re ev meseleyekî ciddi ye yani ev çawa çareser dibe pedeke çawa dikare ji vê çarxa qireyê ji derkeve heqeten nizanim ji kengê ve di nava çerxê de ye ama wî rojê hevalê me Hesên Ömer iddia kir ku dewleta Iraqê bi vî şeklî pedekê dikişîne nava kemîna xwe yani li pêşiya pedekê kemînek daniye Sibê du sibê dikare pedekê sûcdar bike bibêje te dewleta Tirkiye aniye ser axa me tu sûcdarî dikare mehkeme bike ji ber vê yekê pedeke niha di xefikekî pir ciddî de ye dewleta Iraqê pîlan û projeyekî pir ciddî pêkaniye li pêşiya pedekê sibê du sibê dewleta Iraqê û Tirkiye dibin yek yan jî em bêjin hikûmeta AKP û hikûmeta Sudanî dibin yek û pedekê tecrid dikin tenê dihêlin û mehkûm dikin û li vê derê dîsa ê ku zirar dibîne milletê Kurd e ê ku zirar dibîne statûya Kurdistanê ye yani tiştekî bi gerîla naye gerîla li ber xwe dide li gorî pîvanên gerîlatiyê dikare xwe wenda ke dikare ji herêmê dûr keve car diware herêmê yani vê derê de ê ku zirar dibîne elbet coğrafya Kurdistanê ye statûya Kurdistanê ye qîmetên Kurdistanê ye hevan ez xatir ji we bixwazim yani îro bi vî şeklî wisa qebûl bikin ama her cara ku ez ê firsend bibînim ez ê hevalên rojnameger dawet bikim vexwînim bi wan re ev mijarê ku me nîqaş kir ev rewşa me pêşeroja çapemeniya Kurdî wê çawa be qedera me wê çawa be em ê fikrê wan bigirin bi hêviya rojên xweş azad bi hêviya rojên ewlehiyê bi hêviya ku hevalê me ê rojnameger bikaribin di nava huzûrê de di nava aramiyê de xebatê xwe xizmeta xwe ji bo we bikin şertê me wê çêbin yani hêviya min heye xatirê we tem baş silav